Ayşegül Kızılkaya nivîsî di beşa serbest a diyarnameyê de li hember xeyal şikestin û dilmayînê min kirasê parastî jî li hebûnê nekiribû. Çi qewmî? Demek kiras têrê nekiriye bi bestargeh. Çi qas xwe dispêrim nava wê jî rihê min nayê nixumandin. Rihekî berî her tiştî li hemberê xwe bêstare. Ew lêgerina petiya nebû ku dîsa ez şirf û tazî hêlam di warên pêrgî hevhatinê de. Petiya ku her û her xwe bi dilkêşiyê ve diafirîne, lê di rastiya hebûnê de tu bêranberiya wê tune. Petiya ku cîwarê wê bi qeşayekî hişk û zelal ve hatiye dorpêçkirin. Der û dora qeşayê jî bi lep û destên keşeyê hestan ve. Keşe bi gewhera qeşayê ew dilgermiye, ew petiye ve silav û rûda henava min. Qaşo ez bi xaça dilrastiyê ve pîrozandim. Di tûla qeşayê re petiya hestan nîşanê min didan. Heçî keşe hestan dixwest ji der û dora perestgehên wê bizivirim. Lê qeşayê ku bi salan re di dil de cî girtiye, gava ku ji ser min de heliya ez hilcinixîm û ricifîm. Wekî bi xezeba sedan salan lorîna bi hezar jinan werim ser hemdê xwe. Dil nadim bêjim, lê dîsa jî bes vê yekê bînim ziman. Her perestgehek xiracira mirineke bêwext û bêcî ye. Mixabin, ez dinasim perestgehên ku şûnwarên xwe di dil de avakirine. Her şûnwarek bîrek bêav û bêbiniye. Na, ez neşêm bi vê şûnwarek ku her carê di hele û bajarok û warên min dibin ava cemedê de dihêle ve serederî bikim. Keştiya ku keşe bexşî min dike jî di nav pêlên şikrayê de dilerize. Naxêr Seyda, qiraxên welatê min çêtir in ji zeryayên te yên bêser û ber. Welatê min ê ku xwe bi kulîlk û çîçekan xemilandiye. Kulîlkên temenkinik û têra xewêrek. Temenê her kulîlkeke ji te re dikim diyarî. Tê xepaşila xwe. Serê xwe dayne ser singê wan. Ya ji te re bînime ew bêhna efsûnî ye. Bikeşe hundirê xwe. Cara dawî belgên wan bipelîne û her yekî bike dîmenek. Bike bîranînek ji rabirdiya her kêlikekê re. Fermo Seyda, tu perestîja xwe ya berz bidomîne. Ez jî di welatê hest û ramanên xwe de ji bo her kulîlkekî biçînim.